Ev 10 du roj ne em di wed'ê şer de ne û tiştek cem me tune û em hîsarê de ne. Em miletê Kurd em gelekî em zehmetî dikişîne. Ne av heye, ne kerebe heye, ne internet heye. Em nizo xwedê me li kê derê her tişt ser me hatê qutkirine. Ev zarokane çiqas zehmetî dikişînin. Ev berf jî li erdê kiriye. Mazot tune ye, kerebe tune. Yanî pir zehmetî kişandine miletê Kobanî. Bes birê milet çawa wê makînan de ereban de xew dikine. Ev zarokana perîşan bûne. Ew mazot tune em dixwazin ji miletî derve dixwazin me re alîkar bin. Kobanî Kobanî hîro halî wî hatê girtine. Ez dixwazim Kobanî re alîkar bin. Hîro Kobanî hacî wê ye. Kobanî berxwedana jiyanê ye. Yanî bê Kobanî wextê ku hûn dibê bê Kobanî nabe ez xwesteke min jî heye hûn yor dibê bi Kobanî re bikin. Xwarin tune, tiştê vexwarinê tune, mazot tune, av tune, kerebe tune. Etir ne ji ser me qut kir. Em nizaxin çi xibarê Xwedê me ji me hene. Ez dixwazim hûn Kobanî alîkar bin. Dewletê me derve ka ew dibê Kobanî, ser Kobanî dibê em Kobanî em miletê kurmanc re alîkar bin. Ez dixwazim hûn me re alîkar bin. Ka kes tune me re alîkar be. Ew dewletan esê dengê xwe diçin re bin bi zarê ji kî kanî ka bêfayde tiştek me nehf nedîn. Çaraliyê me hatî girtine. Xera ser me qut bûye, tişt ser me qut bûne. Ez dixwazim me re alîkar bin. Ev zarokane zehmetî dikişînin. Milet ereb ereban de xew dike, ereban de. Pir zehmetî em dikişîne. Hêlê dermên de, hêlê her tiştî de. Em mihtaca her tiştî ne em hîro. Hîro me re alîkar bin. Bir dengê me her dewletê gê. Tiştek her tişt ser me hatî qutkirin. Her çar hêlê me girtiye. Me re alîkar bin. Zar bi zarokê me çûk em amade ne heyanî ê me mezin em amade ne. Heta nuqtek xûn canî me de heye em amade ne. Em heya niha em karê xwe dikin li ser karê xwe ne. Û em heya niha jî jiyan dikin û ti carî jî Kobanî narê. Kobanî gela berxwedanê ye. Gela jiyanê ye. Gela her tiştî ye. Bê Kobanî jiyan nabe. Bê Kobanî her tişt nabe. Bijî berxwedana Qesedê û YPG û YPJ.